Ev nûçe temaşevanên hêja taybet ji bo xelkê me yê li Kobanê dimînin girîng e. Ji ber ku destê wan ser dilê wan e. Ka piştî hêzên Rûsî û hêzên Sûrî ji Kobanê derketin wê çi were serê wan? Ji ber ku tirsa wan her demê ew e ku Tirkiye wê valabûnê bibîne êriş bike. Lê çi bûye? Binêrin piştî vekişandina hêzên Rûsî û hêzên hinek beşek ji hêzên Sûrî îro hêzeke Amerîkî derbasî nava bajarê Kobanê bû. Ew hêz li nava bajêr geriya, panzêr diyar bûn. Hêzên hevpeymanan jî bêguman li gel hêzên Amerîkî bûn. Piştî ku li nava bajêr geriyan, hinekî xelk wisa nefeseke kûr kişand xelkê, gotin şukur ji Xwedê re ku Amerîkî ketine Kobanê. Yanî dema ku Amerîkî li Kobanê bin, pişta wan xurt dibe ku wê Tirk êriş nekin. Piştî ku hêzên Amerîkî li nava bajarê Kobanê geriyan, çûne bajarokê yan jî nahiya Sirrînê. Ev panzêrên Amerîkî ne, hêzên serbazî yên Amerîkî û hêzên hevpeymanan in. Li nava bajarê Kobanê jî dîmenên wan hûn ê bibînin. Ev piştî ku li Kobanê digerin, diçine nahiya Sirrînê. Sirrîn nahiyeyeke bajarê Kobanê ye. Ev dîmenên wan hêzên Amerîkî ne li nava bajarê Kobanê. Retlê tehalufê no wala tehalufê tehalufê lê hêzê me ne eskerê me ne lo û bo eskerê me ne. Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ragihand ku şervanên wan bendava Teşrînê ji çekdarên Artêşa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê paqij kirine. Encûmena Serbazî ya Minbicê dîmenên bendava Teşrînê belav kirine û tekez dike ku şervanên wê bendav bi temamî ji çekdarên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ku Tirkiye piştgiriya wan dike paqij kirine. Roja Înê çekdarên opozisyona Sûriyê dîmenên bendavê belav kiribûn û ragihandibûn ku wan bendav bi temamî kontrol kirine. Bendava Tişrînê li ser Çemê Furatê hatiye avakirin, cihekî stratejîk e. Gelek caran di navbera HSD û çekdaran de şerê kontrolkirina wê bendavê derketiye. Ev jî dîmenên bendava Tişrînên li ser Çemê Furat. Sed neketê dest wan e, dest hevalê me de ye. Ew ji bo rewşê askerî. Hundir sedê jî av ketêkê ye, bilind bûye. Hîn negihiştî cîhanê em bê sed bû tune bûn. Em niha li pompa digerin ku jenerator vê xistin. Em li pompa digerin ku em avê ku cî ketêkî em xwe bigihînin jê kaş kin. Av ketiye sedê. Av dorê 19 mîtra tê de bilind bûye li jêrê negihiştî hîn mensûbê hanê hê zêde xeter. Derdorê mîtrokê mayê ku mensûbê ku sed tune bûn bê. Naskir sed mezin e, qapî da xistine, hindir sedê tije av nebûye, av ketêkê hindik hindik dikevêkê yawaş yawaş radibêjor. Seda tişîna av kevêkê kê bîne wetî mumkin e ku pirî bîbînê. Tecîzatê wê niha av dikevnêkê yawaş yawaş. Negihiştine cî xetere bes niha av dikevêkê kerebel sedê tarî ye dinê. Sedê ku nabe deh saniye kerebelê qut bibe niha kerebelê qut e. Helkewt Ezîz peyamnêrê Rûdawê hûn dizanin li Şamê ye ew ê bi awayekî zindî ji Şamê li gel min be. Helkewt dema te xweş be min hez kir destpêkê bizanibim te Şam çawa dît yanî rewş niha çawa ye aramî heye problem hene tune ne xelk çawa jiyana xwe derbas dike. Helkewt dîmen qut bûn ji ber ku înternet li Şamê ne baş e. Min hez kir bizanibim ka helkewt piştî ku çû Şamê Şam çawa dît, rewşa xelkê çawa dît. Lê hevalên min li kontrolê dibêjin înternet li Şamê ne baş e. Biçin nûçeyeke din, temaşevanên hêja, biçin nûçeyeke din. Ez ê tiştekî ji we re bêjim. Wê grafîkê ji min re bînin zehmet nebe. Grafîkê bînin. Baş e. Baş. Temaşevanê nêja. Binêrin. Eger hûn li Şamê ji bo Kurdan dibêjim, ji bo aliyên siyasî yên Kurdî dibêjim, ji bo partiyên Kurdî dibêjim, hemû partiyên Kurdî. Eger hûn nebin yek, wê rewşa we li Şamê gelekî xerab be. Binêrin, Fransiyan û Amerîkiyan çi ji wan re gotine? Çûne Şam li Qamişlo ne niha. Yanî balyoza balyozê Fransî û balyozê Amerîkî li Qamişlo ne. Ji Kurdan dixwazin ku nakokiyên xwe, problemên xwe, mişkilên xwe yên ku berê hebûn di nava wan de bidin aliyekî, li hev bikin. Hêza xwe bikin yek. Mafê Kurdan yên netewî di dosyeyekê de kom bikin û bi hev re berê xwe bidin Şamê. Binêrin Amerîkî vê ji me dixwazin. Fransî li Qamişlo ne dibêjin heta ku hûn helwesta xwe nekin yek bi hev re neçin Şamê. Em ji vir dernakevin, ji vir naçin. Îsrar dikin me li hev bînin. Li Şamê bawer bikin Kurd ne yek bin wê gelekî lawaz bin. Bila kesek nebêje hêza min heye, bila kesek nebêje dîplomasiya min heye, hêza mezin û dîplomasiya mezin li ku derê ye? Niha li Şamê ye. Ne PYD'ê, ne HSD'ê, ne ENKS'ê, ne partiyên din nikarin bi tena serê xwe mafê gelê Kurd di destûra nû ya Sûriyê de bi cî bikin. Ji ber wê yekê pêwîst e Kurd niha li Qamişlo li hev bikin, bi hev re biçine Şamê. Raporteke me heye lê temaşe bikin. Bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê bûye navenda hewlên diplomasiyeta Fransayê ji bo pêkanîna yekrêzî û yekhelwestiya aliyên siyasî yên Kurd. Şandeyeke Fransî ji çend rojan ve Li gel aliyên siyasî yên Kurd dicive da ku şandeke Kurdî yekgirtî seredana Şamê bike û li gel desthilata nû ya Sûriyê bicive û doza gelê Kurd li gel wê gotûbêj bike. Di vê derbarê de Nisreddîn Îbrahîm sekreterê El Partî û endamê şandeya danûstandinkar a PNK'ê Ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Girîng e aliyên Kurd bi erênî reftarê li gel destpêşxeriya Fransayê bikin. Ji bo destpêşxeriya Fransî ez dibînim ku em her du aliyê Kurdî, partiyên PNK û ENKS di demek gelek nêzîk de em bikevina vê mijarê de em dest bi diyaloga xwe bikin bi awakî berpirsiyariyeke pir bilind ji bo ku îro rewşek nû li Şamê peyde bûye. Ev guhertina ku çêbûyî çûna xwendina diktatoriya Esed. Ji bo vê yekê jî em weke Kurd divê gotara me gelekî pozîtîf bê li hember hikûmeta nû Desteya Tehrîr ya Şam em bikevina weke çawa miletek mukewinekî pêkhateke gelekî gewre di Sûrî de em rola xwe di avakirina Sûriya nû bibînin û di mafê gelê Kurd destûriyên cîbicî bikin. Roja Înê jî nûnerê Fransayê yê berpirsê dosyeya Bakur û Rojhilatê Sûriyê li gel şandeyeke ENKS'ê civiyabû. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê bi dest xistine, şandeya ENKS'ê tekezî kiribû ku her şandeyeke hevbeş bê pêk înan divê nûneratiya aliyê Kurd bike, ne ku nûneratiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hemû pêkhateyên wê bike. Her li gorî zanyariyên taybet bi Rûdawê, di civîna li gel PNK'ê de şandeya Frensî tekezî li ser girîngiya pêkînana şandeke yekgirtî kiribû da ku danûstandinê li gel desthilata nû li Şamê bike. Derbarê hevdîtinên li gel aliyên din ên Kurdî, çavkaniyekê ji Partiya Pêşverû ji Tora Medyayî ya Rûdawê re eşkere kir ku Frensiyan pêwendî li gel wan kiriye û biryar e di van her du rojan de ew şande li gel Pêşverû û El Wehde jî bicive. Hisên Omer, Rûdaw.